Roja şeşê vê mehê ji gundê Qeremanê, gundekî Dirbêsiyê ye, dayikekê hawara xwe gihande Rûdawê. Giriyabû, daxwaza kurê xwe yê 13 salî kiribû. Navê wê dayikê Agirîn Şêxmûs e. Kurê wê Îbrahîm Derwêş wenda bûbû. Piştî ku ew dayik derketibû ser ekranên Rûdawê bi pênc deqeyan telefonî wê dikin û jê re dibêjin were kurê xwe bibe. Dayika zarok serî li hemû saziyên Rêveberiya Xweser dabû jê re gotibûn ne li cem me ye. Me girîngî dabû vê mijarê me gotibû kê Îbrahîmê 13 salî biriye vegerînin zarok vegerandin. Zarok vegeriya cem malbata xwe hûn di dîmenan de dibînin li şûna gerandina şîna berê êdî li wê malê şahî û kêfxweşî heye. Dayik, dayika Îbrahîm bi kêfxweşî bi ser de digirî. Ev Îbrahîm e dema ku vegeriyaye mal. Îbrahîm im û min nizanî Îbrahîm li ku yî û elhemdulillah eselam Îbrahîm hat mal lê lê û Xwedê min nizanîbû cî warê Îbrahîm li ku yî û ez spasiya Rodaw dikim û saeta wan gelkî xweş bê hema pê Rodaw 5 deqiqa telefon ji me re hat got ka bera bên lawkê xwe bibin Xwedê em nizanîn wê çaxê lawkê me li ku bû. Çavê te jî ronî bin dayika Îbrahîm û hêviya min ew e hemû zarokên ku hatine birin kê birine, birine ku derê, çawa birine, çiwa çima birine ev karê wan e vegerînin. Zarokan vegerînin. Esîl Mihemed Hacî keçeke 15 salî ye ji gundê Meryemînê gundekî Efrînê ye li bajarê Reqayê li gel malbata xwe dijî. Ev 16 rojin wendaye. Dayika wê dibêje ciwanên şoreşger ew birine. Dayika Esîl ji Rûdawê re got çar sal in keça wê nexweş e, her sal dibe Şamê cem doktoran ji roja 26 meha derbasbûyî ve ji aliyê ciwarên şoreşger ve hatiye birin. Dayika Esîl got roja 11 meha derbasbûyî ji navendeke çalakiyên rewşenbîrî li Reqa pê re axifîne û jê xwestine ku keça wê xwe fêrî kemanê bike. Dayika Esîl got ciwanên şoreşger ji keça wê xwestin ku tevlî wan bibe. Ji ber wê yekê jî wê nema keça xwe şand wê navendê piştre keça wê ji pêşiya peymangeha ku lê dixwend hate birin heta niha wendaye. Dayika Esîla 15 salî bang li rêkxistinên mirovî kir ji bo vegerandina keça wê bibin alîkar. مرحبا أنا والدة الطفلة أسيل حج حسن. أسيل تبلغ من العمر 15 سنة. Merhaba, ez dayika zaroka bi navê Esîl Hec Hesen im. Esîl 15 salî ye. Beriya demekê nêzîka 25 rojan mamostayekê ji navenda çandê telefonî min kir û ji min xwest ku keça min biçe navendeke bi navê Kevana Zêrîn a xwedî derketina li afirêneriyan. Keça min Esîl kemanjen e. Mamostayê ji min re got ku ew navend tenê ya keçikan e û hatûçû li xwe digire û bi ewle ye. Min jî keça xwe şand û li vê navendê 10 rojan dewam kir. Pirsgirêkên derûnî yên mezin yên keça min hebûn û min jî ew bi muzîkê îlac dikir. Di van 10 rojan de endamên ciwanên şoreşger serdana wan li navendê dikirin û berpirsa navendê keseke bi navê Hevala Gulbihar bû. Gulbiharê têgehên derbarê beşdarbûnê, partiyan û çawa bibe kadro di serê keça min de çandin. Ti backgroundeke keça min a siyasî nebû û tiştek li ser siyasetê nedizanî. Bêguman rûniştinên bi wê re yên li navenda kevanê dikirin, dema dihat mal her tişt ji min re digot. Min jî rê li ber wê girt û ji min re got dayê ez dixwazim li gel hevalên xwe yên keç beşdarî tîma cejna Newrozê bibim û min jî got bila be. Beşdarî tîma cejna Newrozê bû û min jî çûna wê ya bo navenda kevanê qedexe kir. Piştre çû enstîtuya ku tê de dixwend, nema vegeriya. Endamên ciwanên şoreşger keça min ji enstîtuya wê birin. Ez piştrast im ku keça min li ba wan e. Ev 16 roj in ez pirsa wê dikim û ji min re gotin keça te li ba me ye û ne pêkan e tu bibînî. Ez ban li rêxistinên mafên mirov û hemû kesên girîngiyê didin dozên mirovî dikim ku mijara keça min di ber çavan re derbas bikin. Pirsgirêkên keça min ên derûnî hene û nû ciwan e û 15 salî ye. بنتي بتعاني من مشاكل نفسية بالإضافة لأنها قاصر ما عمرها 15.